Selam aleykum xwişk û birayên ezîz, ez dixwazim îro li ser nexweşiyek gelek girîng bisekinim. Navê vê nexweşiyê jî Qirim Kongo Kanamalı Ateşi. Çima min navê wê bi tirkî got? Lewra ji Qirim Kongoyê derbasî Ewropa bûyî vîya wî navê wê hatî dayîn. Bela ev nexweşiya jî ji qijnikê derbas dibe, em ê bi nav bivêjin nexweşiya qijnikê û derbas bike. Hinek dever ji qijnikê re dibêje gene, hinek jê dibêje qirnî, em ê vêje qijnik û derbas bikin. Ev nexweşî bi qijnikê derbasî mirov dibe yan jî bi xwîna nexweşekî derbasî mirov dibe merov pê dikeve. Navê vîrusê jî vîrusa Qirim Kongo Hemorajîk Fîwr e. Me got ev nexweşî ji qijnikê derbasî mirov dibe ji ber ku qijnik bihar û havînî zêdetir e, ev nexweşî jî biharî û havînî bêtir dê dîtin. Bi her qijnikê mirov nexweş nakeve, bêtir hinek cinsê wan heye mirov bi wana pê nexweş dikeve. Eger qijnikê bi laşê mirov girt, Ji sê roja heta 14 15 roja jî dibe ku ev nexweşî bi mirov derkeve. Êdî 14 roj derbas kire mirov dikare vê jî mirov nexweş nakeve. Ger qijnik bi laşê mirov bigire lazim e mirov çer bike, çi tedbîrê bisîne ev jî muhîm em behsa wê bikin. Divê mirov bi destê tazî destê nedê yan lepeyek poşet yan jî tayekî bi wê qijnikê bigire û vî hawî bikişîne wê ji laşê xwe biqetîne. Lazim e mirov ji hêla nêzîkî çerm ve bigire û xweşikî hêdîka bikişîne yan na eger mirov bi qijnikê bigire û wa biguvê ji tehdê lê bike çiqa vîrus mîqrob di laşê qijnikê de hebe di hundir qijnikê de hebe ew ê derbasî bedena mirov ve laşê mirov ve ev jî zêdetir mirov pê nexweş bikeve. Eger mirov qijnikek di laşê xwe dîte û yek derxiste lazim mirov baş kontrol bike lewra dibik hinek qijnikê dî ji laşê mirov hebe haya mirov jê tune be. Divê me re cixarê pê venejîne, kolonya filan lê neke, alkolê lê neke, lewra ev jî tehdîtê qijnikê dibike qijnik xwe bijdîne yan biguvêşe û ew vîrusa hundir wê de giş derbasî laşê mirov e. Çiqas vîrus jî derbasî laşê mirov e, mirov bêtir nexweş dikeve, tesîra wî zêdetir dibe. Eger mirov nikaribe ji laşê xwe biqetîn lazim e mirov zûka her navendeke tenduristiyê û alîkariyê bixwaze, lewra çiqas zû bê derxistin ewqasî fêda wê zêde ye, nexweşî kêm e. Eger mirov nexweş bikeve çi şikayet li mirov çêdibe? Em behsa wî jî bikin, mirov bêhal dikeve, ta digire, laşê mirov û masûlkê mirov, serê mirov giş diêşe, emelê mirov çêdibe, me'd û me'dê mere li hev dikeve, verşî çêdibe, di destmêja mirov de ya jî mîza mirov de xwîn xuya dibe. Carna devê mirov, pozê mirov yan jî laşê mirov giş xwîn dibe, laşê mirov wa sor dibe sank weka wê xwîn bûye. Xwîn xwe bera çavê mirov dibe sor dibe. Eger tu serî de çû nexweşxaneyê baş heke tu neçû divê tu li xwe miqate be, taqîb bike. Ev problemna ev şiketina li te xuya bû lazim e demildest tu here nexweşxaneyê. Em behsa tedawiya wê jî bike lewra tedawiya wê bêtir destek e, alîkarî ye. Îlacek du hene lê belê bêtir em yekê bikartînin ew jî li nexweşxaneyê em didin nexweşa. Ew jî tedawiya wê ne kesîn e. Bêtir wek me got alîkarî ye. Eger derek wî xwîn bû mire alîkarî bide xwînê bide wî vîya wî alîkariya wî nexweşî bike. Wek me got eger va nexweşiya mirov çêbû divê mirov xemsariyê neke û zûka here nexweşxanê lewra ji sed însanî çar pênc însan ji vê nexweşiyê dimirin. Berî mirov nexweş bikeve mirov çi tedbîra bisîne baş e, mere behsa wî jî bike ji bo mirov xwe biparêze. Divê li ger û seyrana di nav zevî û daristana de haya mirov ji merov hebe, heta mirov dikare laşê mirov cihê tazî nehêle, divê mirov devlingê xwe têxe binê gorê û wî ayî bigere. Mirov kincê spî li xwe bike baştir e lewra kincê spî çi qejnik be, kêzik be, gêrik be li ser wan xuya dibe bêtir haya mirov jê çêdibe. Divê piştî vegerê hemû canê xwe mirov kontrol bike, zarokê xwe kontrol bike lewra zarok pir fêm nakin lazim e haya me re jê hebe. Ji ber ku her tim heywanê nexweş xwe belî nake, nexweşî wan çênabe, eger mirov heywan şer jê kirê, lazim e distê tazî wan, mirev dest xwîna wan û pîstiya wan nede. Mirovên nexweş hebe divê mirov destê tazî dest xwîna wan û verşiya wan nede. Bi hilma însana nefesa însana mirov pê nexweş nakeve, îhtîmalek pir hindeke lê belê dîsa jî mirov xwe biparêze baştir e. Erê hevalo me bi kurtasî qala vê nexweşiya qijnikê jî kire. Haya mirov jê hebe mirov tedbîrê xwe bisîne baştir e. Mijara me li vir bi dawî bû heta vîdeoyeke din ê emanetî Xuda bin.